Kesayetiya Kurd ya olî û naskirî Diktor Murşid Meşûq Xeznewî û kurê xwe Aşiq Murşid Xeznewî li Norwêcê rastî bûyereke trafîkê hatin mixabin. Li gorî zanyariyên Rûdawê rewşa Diktor Murşid baş e lê kurê wî ji bo nexweşxaneyê hatiye rakirin. Bûyer li derdora paytexta Norwêcê li Oslo çêbûye. Ev jî dîmenên wê qezaya trafîkê ne. Hûn diyar e ku trafîkek gelekî giran bûye, gelekî nexweş bûye. Lê baş e ku her du jî selamet in. Hem Doktor Murşid hem jî kurê wî. Doktor Murşid Xeznewî ji Norwêc ji Oslo li gel min e. Doktor selametî be, derbasî be. Rastî ez dema min ev nûçe ev xeber bihîst ez gelekî aciz bûm. Lê baş e ku hûn selamet in doktor. Bûyer çawa çêbû? Gelek spas kekê Dilbixwîn temen dirêj bê, spas bo te, spas bo qenala Rûdaw, spas bo miletê me bi tevahî rastî ku sekna wana di rojekî wekî îro de bi me re yanî qewetek û hêzekî mezin da me. Ev muqedîratê Xwedê ne, di heyatê de, di jiyanê de bêguman her qeder berdewam in. Lê tiştê ku yanî xweş bû jî ew bû lutfa Xwedê Teala meztir bû ji wê qederê. Elhemdulillah em bi selamet ji vê qedera hana em xilas bûn. Kurik tenê yanî piçekî eziyet xwariye. Înşallah li gorî textor jî dibêjin yanî muhtacê demê ye, muhtacî wext e, wê bi selamet be înşallah. Ev jiyan bi vî rengî ye, di rojekî zehmet de bû, asîfe jî hebû rastî. Di wê asîfetê de me yanî kontrola xwe li seyarê me me ji destê me derket yanî. Hûn bi sireet bûn doktor? Em tûşî Na walla ne ew sur'eta ku dibêjê yanî ez zan dikim ez zan dikim ku ez bêjim sur'eta me 45 û belkî kes bahwer neke ji şiklê qeza ku me kiriye yanî hadîsa ku hatiye kirin qeweta wê na zehmetiya wê na zêdeyî barê wê sur'eta ku em tê de bûn lê rewşa ba û rewşa yanî cehdê ku em tê de bûn ew zehmet bû şilayî hebû baran hebû bakî xurt hebû gelekî Di wan roja de jî bêguman asîfekî gelekî mezin jî di Nerwûc de hatibû meydanê, yanî hê asarê wê jî peyde bû, berdewam bûn. Gelek xanî ji rabûn, gelek banê xaniya rabûn. Fe elhemdulillah şikir ji Xwedê re em di vî qedera ha de bi selamet derketin. Baş bû tu bûyî mîvanê me doktor ji bo ku dilê xelkê te dît kurdî de dibêjin kurmanc dibêjin a dilê dilê kesên ku ji te hez dikin xema we dixwin dilê wan bikeve cih bi rastî ku ti zerarek negihîştiye we hûn rehet in selamet in û gelekî girîng bû. Di vir de di vir di vir de pêwîst e mirov bêne ziman miletê me yanî miletekî yanî qehreman e miletekî hêja ye miletekî layiq e di her wextî de jî rastî îsbat dike xwe didê xuyakirin ku çawa xelkê xwe, nasê xwe, zarwê xwe himbêz dikin. Ji vî alî ve rastî ez memnûnê miletê xwe me, şikir ji Xwedê re, elhemdulillah em baş in, em bi selamet in, em ji wê qeza mezin em bi zererek biçûk derketin şikir ji Xwedê re. Di himberî qurbaniya mezin ku miletê me didê, di himberî zehmetiya ku miletê me tê de ye, di himberî berxwedana ku xelkê me tê de ne seraserî Kurdistanê, Bi taybet Rojavayê Kurdistanê tiştê ku hate serê me tiştekî gelekî biçûk e yanî mirov şerm dike behs jî bike yanî lakin heyat bi vî rengî ye şikir ji Xwedê re elhemdulillah ev qeza ku hat jî yanî em şikir ji Xwedê re ku wê me nesekinênê wê me ji qerem nexê wê her hêzê û qewetê wê bidê me ku em karê xwe berdewam bikin ji miletê xwe re ji ber ku rastî hê berxwedanekî mezin pişiya gelê me ye hê xizmetekî mezin Li pişiya me tê xuyakirin ku em xizmetê bikin. Ev tiştê ku çêbû tiştekî gelekî biçûk e di himberî tiştê ku çavê me lê ye, tiştê ku qurbaniyê ku miletê me daye tiştekî gelekî biçûk e. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re em baş in, em bi selamet in. Serê miletê me sax bê. Miletê me înşeallah wê her tim di xweşiyê de bê, di selametiyê de bê. Şexsê min wekî bi navê xwe, bi navê malbata xwe ez gelek spasdar im, gelek minetdar im. Gelekî xwe biçûk dibînim himberî vî miletê hay qehreman ku rastî ji subihî ve yanî ehdan û rawestan neketiyê de ku li min dipirsin, ehwalê min dipirsin, me di himbêz dikin. Di heman weqt de kekê Dilbixwîn, te û karmendê Goptere, Qenala Rûdaw, qenalê me yî kurdî bi tevahî. Rastî hemê li ehwalê me pirsîn. Yanî cihê serbilindayiyê ye bo min. Evna hêzekê didê min, evna qewetekê didê min. Di înşeallah ku em jî di vê munasebetê de careke dî sozê xwe bi nû dikin, sozê xwe taze dikin. Em ji gelê xwe re dibêjin înşeallah em ê berdewam bikin di karê xwe de, di xizmeta xwe de bo miletê xwe. Em ê her berdewam bin. Ev qeza ku çêbû her gelkî biçûk e himberî ked û xebata li pişiya me. Gelekî spas Doktor careke din selametî be Doktor Murşid Xeznewî kesayetiya olî ji bajarê Oslo.